Salê em jî li vê derê hazir bûna. Em jî dengê xwe digehînine her derê yanî van êrîşa ser zarokên me bisekin yanî îro pişt înîro êrîşî zarokên me kirin dîsa em dewleta Tirk em şermezar dikin yanî tên zarokên me li deriyên me de şehîd têxin ew jî zarokê Êzidiyayî yanî em vê şixulê em hemû Em em ber xwe din, em serbilind in yanî em bi vê şixula heke tên her rojekî ji me li derê mala me de dikujin em em ser danayîn, em dest danayîn, em ê gav gava pîjdetir avîjin, em ê xurtir bibin, em ê em ê bi şehîdekî û didwe û deha em kêm namînin, em ê bi tir li ber xwe bidin û em ê bi tir bi hêz û qewetir bibin û em wê dewletê şermezar dikin, dewleta heke tê li pişt DAIŞ re destê ê wan jî weke yê DAIŞ li xwîna Êzidîtayê de heye. Yanî çaxê heke tên zarokê Êzidiya li derê malê de têne şehîdkirin yanî ew jî hevalê DAIŞ in. Ew jî dest dine DAIŞ berî niha li sisê heşt û heta niha ew jî dijminê Êzidiyayî ne wek dewleta Iraqê jî û dewleta Tirk jî em her do cîha şermezar dikin destê wan li vê dozê de heye û em pî ne di ser kêm in, em li ser bilind in, bi xwîna şehîdê xwe em ji pî vê dozê venegerîn heta yek li Êzidîtayê de heye em ê li pî şopa şehîdê xwe meşîn. Wek salvegera Şehîd Şêrzad tên êrîş dikin dîsa zarokên me li derê malê de wek haziriyê salvegera Şehîd Şêrzad em dikin û Weka karê heştî adarê jî em dikin. Yanî bi vê yekê tên me kêm têxin bes em her kêm nabin. Em ê her li ser şixul û karê xwe sekinin û ji berê bitir û em bi vê yekê em ti cara em serî ji dijmin re danaynin. Hol hola Tawsî Meleke hol hola Tawsî Meleke şehîd namirin şehîd namirin. Şehîd namirin şehîd namirin şehîd namirin. Bi rastî jî îro piştî nîro hêrîş hate ser Şingalê zarokekî civaka Êzidî hate hedefgirtin şehîd bû û yek birîndar bû agahiyeke ji me re hatîn. Bi rastî jî em van hêrîşa em dibîjin bangewaziya me ji miletê me heye ev hêrîş neyne qebûlkirin hêrîşê ser civaka Êzidî têne kirin îro li Şingalê de rehet rehet zarokê di vê civakê têne hedefgirtin. Em van hêrîşa em em dibîjin bila miletê me Êzidî Rabia ser xwe van hêrîşa qebûl nake ev hêrîş bila bes bin bes em bindestiyê qebûl bikin heke îro li vê civakê de ev zarok têne hedefgirtin bi rastî jî yanî wan wan zarokê civaka Êzidî çi nekirîne li ser axa xwe ji xwe re kar dikin û vê civakê bi rêve bibin saziyên malbatê me di şehîda bûn ser malbatê di şehîda sekinî bi rastî jî em vî tiştî em dibîjin bila miletê me rabiye ser piya bes bêdengî hebê em dixwazin ceka dî ev hêrîş neyne serê vê civakê û em karibin ew dibîjin heke me hêrîş anîne serê vê civakê ev civak ew li ber xwe nade em ê her li ber xwe bidin bi rastî jî nîzikî î heştî adarê dibû her tiştî î ke vê civaka êzidî î pîroz bêye kirîn Zarokên me hedef digirin. Pêşengê ê vê civakê hedef digirin. Bi rastî jî em dibîjin ji miletê me Êzidî re bila ramne ser biya bes e bêdengî û bes e bindestî em karibin ramne ser biya em em van van hêrîşê dike îro ser vê civakê têne kirin em bigine tune. Bangewaziya me ji dewleta Iraqê heye dewleta Iraqê îro nikarê esmanê xwe biparêzê. Bangewaziya me jî heye van hêrîşe ew jî ramne bi vê civaka Êzidî ve em jî şebê ê Iraqê ne em tiştekî naxwazin em em mafê xwe dixwazin em tiştekî ji kesekî em naxwazin îro em li ser axa xwe jiyan dikin îro li ser axa xwe em karê xwe dikin em dibîjin hîviyên me ji hemû dewleta heyne îro li ser vê civakê ev hêrîş bibine tune heta kengê ji sisê heşt û heta niha zarokê di vê civakê têne hedefgirtin û rehet li derê mala wan de li şerekî de hatibane hedefgirtin me yê gotiba bilanê bes rehet rehet tên li derê malê de hedef digirin rastî jî bangewaziya me ji wan re heye bes e heta niha van şehîda van pêşengê di vê civakê van fermandara ev rastî jî em dibîjin em bibine bersiv ji van hêrîşa re em bibine bersiv Ji dijminê xwe re bes e heta ev vê derê. Bi rastî jî em bi wan hêrîşê êd ke dewleta Tirk îro tîne serê Şingalê em kêm nabin. Zarokê civaka Êzidî serê xwe li rêya Tawisî Melek de dayîne û her wê rê li wê rê bişopînin. Rêya wan şehîda me bişopînin. Em ê li ser vê rê û ewa karê ê wan şehîda û çi yanî ev şehîdê êd ke îro li cayê Şingalê de serê xwe li rêya Tawisî Melek dayîn em ê rêya wan berdewam bikin û em dest ji kitekê re daneyîn û em dibîjin bangewaziya me ceke dî ji miletê me Êzidî heye ramne ser piya li rojên me pîroz de li îdên me de li ceşnên me de li salvegerê şehîdên me de li salvegerê fermandarên me de Şingal têye hedefgirtin bila heta Heta vê derê bes bê bila Êzidiyên me ramine ser piya bila bes heta vê derê ferman bêne serê civaka Êzidî û civaka Êzidî bi xwe bi xwe rabiye ser piya. Em li ser axa kesî me karek nekiriye li ser axa xwe em xwe bi rê ve dibin û li ser axa xwe em karê xwe dikin. Em neçûne axa kesekî me ji kesekî nebiriye me ti ti te'de li yek însanî nekiriye. Em civaka Êzidî îro li Şingalê de piştî sisê heşt weke me hêzeke xwe ava kiriye xelkê Şingalê weke hikûmet asayîş Ye beşê îro li Şingalê de em xwe bi rê ve dibin, sazî û dezgehên me xwe bi rê ve dibin. Em dixwazin bes civaka me bêya hedefgirtin û em dibijin serkeftin.